Ez dibêjim serkeftina HDP'ê serkeftina xelkê Kobanê bi taybet e û serkeftina gelê Kurd gişkî ye. Bes bo me Kobanê em lê dêrin va serkeftina wê têkeve encamê xwe her di hawî Kobanê de, ji halê ticaretê de, ji halê avê de, ji halê keravê de. Hemû şayedarên Bakur wê tev dest bi dest Kobanê din çawa ku şer de dest dana Kobanê wê rûyê dîsa dest bi me din û em Kobanê xwe nû ava bikin. Em gelekî pê kêfxweş in, em pîroz dikin. Daxwaziyê me jî ji partiya HDP'ê û bi taybet ji birêz Selahedîn Demirtaş re heyî da ku dikaribin pirsgirêka Kurd û bi taybet pirsgirêkê Kobanê çareser bikin. Dibêjim ez dikarim bêjim HDP'ê berî sê çemê me re teqsîr nekir, ti kêmasî xwe tune bû, pir yardim kir, saeta wan xweş bê, zor spas bê û lê heman em hîn hêvî ne ku piştî sê çemê vexwarina wan Hîn me re yardim bikin û faydake zêdetir bikin. Ez vê serkeftinê pîroz dikim, belkî xizmetî miletî me yî Kobanê keve tevahî û milet pê vegere tiştekî ji me re çêkin. Em dixwazin vî qapî me ji me re pir paqij çêkin, bê serêşî, bê ku zehbere ji me re çêkin hinek. Em dixwazin alîkariya me bikin bi avê, bi rê, bi xwarinê. Daxwaziya me jî em dixwazin hîn xweştir bibe, qopî vebe, milet meselen çûne hatin çêbe, milet tehrîb nerê û nê. Wanî qopî vebe ji me re tiştekî pir mezin e. Ew avakirina Kobanê bîn pêş de dikeve, ew spas ji we re. Em dixwazin alîkarî ji me re çêbe û kêfê me pir xweş bûbe, pîroz be va serkeftinê me kurmancan qopî vebe, tiştek nê em belkî em rê wan dinêrine, xaseten Kobanê em dixwazin miheyrê yanî. Em dixwazin wê alîkariyê me bikin, çi di warî dermên de be, çi di warî lêkirinê de be û em hêvî ne va mesela bi serî.